Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk birayet rêzdar silavet Xwedê ser hamiya bin her cihê hîn lê bin. Eve Xwedê hez ket em û hîn coreka dî bo bernamê hewe gotara ayînî em geştine fêkodu babetekê nê înşallah em dê behsê biheştê keyn, biheşta Xwedê. Bezê çawa behsê biheştê keyn, em naçin tefasîl û naveroka biheştê behs bikeyn. Çunkî heke em bihên behsê wê bikeyn, tê ve behsê dergehê tê bikeyn ewilî, paş behsê dewrûbarê tê bikeyn, paşingê behsê qesrê tê bikeyn, paş behsê teyrê tê bikeyn, paş behsê ew xweşiyê di nav biheştê de bi rastî bernameyekê ku babetê wê 10 deqe bin tu nagehî van tefasîla naveroka xirab bêjî. Bes em dê destê xwe dayîne ser hindek tiştê serekî ev ê ku em bînin giring e em ser bi rawestîn. Taban wextê bîte roja qiyametê dê mirova hemî dê kom bin û li wêrê şefaeta pêxemberî dê hêt ku şefaetê bo bisilmana biket, bisilman biçine biheştê. Bisilmanê hey ev ê ku guhdarî bo Xwedê kirî ew dê çite biheştê û ev ê tenê yê di guhdarî nekirî hindek dêhne ezabdan û paşinkê dê xilas bin ji pira siratê, piştî fetirekê di cehenemê de derdikevin ew ji dên çine biheştê. Ber dergehê biheştê tu hizira xwe bike meydaneka li wêrê, meydaneka geleka mezin a li wêrê berî dergehê biheştê bihête vekirin. Milyarata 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 mirov li zemanê Adem aleyh selatu weselam heta axir êkê mirî hemî li ber wî dergehê kom bin. Hemî ber wî dergehê kom bin. Û hemî li hêviyê dergehe vebît çine biheştê, dergeh navebît. Li wêrê berî bisilman çine biheştê, divê hemî biçin gerdena êko du aza ken, çine ser rûstayê êko du û hemî wêrê paqij bin. Wekî pêxemberî gotî heta îda niqû, niqû yanî paqij bûyn. Gunehê to xir hatine xefrandin, êdî rihê te wana paqij bûn û şinî dê rabin bine kom bi kome, zumera. Yanî wesîqe lezîne teqew rabbahum ilel cenneti zumera. Şinî dê kom bi kome, kom bi kome dê çine biheşta Xwedê. Dergehê tu yê hind berfireh in, her wê tu bêjî hinde hindî navbeyna Şamê û Medînê. Navbeyna Yemenê û Medînê hin dergeh berfire ne û bisilman li wê deştê diçin qesta qesta biheştê ke. Tu hizira xwe bike hera di van xeyala de tu jî êkê ji van kesayî tu yê li ber dergê biheştê kom bûyî. Dê hin bêjine Adem aleyh selat û selam dergehê veke dê bêjinê dergeh nîne. Ez neşêm min guneheka kirî û dihêne def Idrîs, dihêne def Yehya, dihêne def Mûsa, dihêne def Îbrahîm aleyh selat û selam. Pêxember pêxember dihêne def. Her êk dê bi xwe hecetekê girît, kes neşitin dergehê biheştê biqutît û kes neşêt veket. Dihêne nîk pêxemberê me Muhemmedî sallallahu aleyh sellem, dibêjin ya Resûlullah bo me dergehê biheştê veke da biçîne tê de, dê pêxember bêjtin ena leha, ena leha, ena leha, ez im, ez dihêm. Pêxember got sallallahu got ez hême be dergehê biheştê, dê dergehî lê de. Got dê bêjtê ew kî ye? Gotê ez dibêjim ew ez Muhammed im. Dê bêjtê ka kirîla biheştê fite ye? Dê bêjtê belê. Dê bêjtê ka dê bêje? Kirîlê bêxê. Dê bêjtê la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Dê evê be dergehê biheştê bêjtin wellahî emrê me ye hatiye kirin. Heta ev nave nehête gotin ew kilîla biheştê ye. Heta nehête gotin dergehê biheştê em navekîn. Dergehê biheştê dê vebît. Pêxemberî gotê sallallahu aleyh sellem, Kes naçite biheştê heta dinyayê de dîv pêxemberê me neçibît selawet Xwedê ser bin. Yê hey dîv pêxemberê berê de. Bes pêxemberê berê evêt îman û bawerî pê înay ew ji dihên çine biheştê. Bes evêt vî zemanî may û dîv îman pêxemberî neyne sallallahu sellem û zanîbît naçine biheştê îlla dîv menhec û rêbaza pêxemberê me çibît selawet Xwedê ser bin. Berî em daxilî biheştê bîn, çar hediyet mezin Xwedê Teala deyîte me. Êkê ji wan hediya dirêjtiya ehlê biheştê. Berî him çine biheştê, em dê hediya çar hediya deyne hewe. Heger melikê dinyayê ew ew hediye hebûn dinyayê de, melikê dinyayê de ji me wegirin û bi wer bike heta nûke bi min û te nedima. Dibêjtê bo heweyê heyt biheştê de tu siheteka xweş bibey, tu çi cara nesax nebî. Siheta te xweş bît û çi cara tu nisax nebî. Û ji gel vê sihetê dibêjte te hin nîmetê di biheştê de hey, tu dê hind xwe û vexwe çi cara nîmetê di biheştê li te qet'a nebîtin û nehête birîn. Ji bilî vê. Dibêje tu dê her yê cihêl bî, tu dê her yê cihêl bî çi cara tu pîr nabî. Çi cara tu pîr nabî. Ji bilî vê ya ji hemiyê xweştirê dibêje ve inne lekum en tehyu fela temutu ebeda. Bo te yê hey vê biheştê de tu yê sax bî û çi cara tu nemirî. Tu hizra xwe van çara de bike. Saxlemî nisaxî nîne. Cihêlînî pîrî nîne. Û dihê sehkê nîmetê di ber dewam çi cara qut nabît qet'e nabît. Û tu dê sax bî tu çi cara namirî. Û dê Xwedê Teala van hediya dete me wek ehlê biheştê û paş dê bêjte me dê hernet biheştê de. Û şinî em dê çîn her êkê ji me Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem her êkê ji me kanê yanî ev ê axir êkê di biheştê de çîtin. Hindî deh melikê dinyayê dê detê. Deh melikê dinyayê. Û dê bêjtê ne tine. Dê bêjtê here hind, here hind, here hind, here hind. Hindî dî Xwedê Teala dê dîte êkê ji wî kesî ev ê di ku tişte biheştê de. Tu tesewir ke Pêxemberê got sala sebin yanî got tê biheştê tu dê berê xwe de yê çend çavê te qutret ket. Çend çavê te tu dibînî berê xwe de çend tu dibînî bêjîtin Rabbil Alemîn hin milkê daye wî. Ve îzâ re'eyte themme re'eyte ne'îmen ve mulken kebîra hin milkekê mezin. Vêca hûrî Xwedê Teala hûrî dayîn û Rabbil Alemîn jinket mirovî dikirîne seyîdê wan hûriya û Rabbil Alemîn hin biçîk yê dikirîne di vê biheştê de ev biçîkê tenê hemî di xizmetkariya te ketin nav vê biheşta henê de. Tu dê çî sehkê rîbarê tu wê dê sehkê rîbar enhar tecrî min tehtiyel enhar û qesr ser wan wan behra û bin da rîbar dê çin. Rîbarê şîrî, rîbarê ereqê, rîbarê hingivînî, rîbarê zelal, behrê mezin, behrê mezin, deryayê mezin navê navê biheştê de dihên. Vêca tu dê çî sefîna dê tu de bin. Fîha ma teştehîhîl enfus. Tiştê dilê te bixwazî, dila tu bixwaze, te çi bixwazî. Yê di navê biheştê Xwedê Teala dê der. Hindek darê tu bin wê biheştê sed sala sed sala eger hêst êk ser hêstirê siyar bît û biçît bê rastiyan sed sala biçît sîbere wê derê xilas naket. Dar yê tu biheştê de hey tu dê çî bes dikmene dê lê dey çi new'ê cilkî te bivêtin dê bo te jê derkevî dikiye ber xwe. Guneh tu yê de nîne, taet tu yê de nîne, îbadet tu yê de nîne, Perestin wêrê danîne. Nexweşî wêrê danînin. Qeyran wêrê danînin. Deyndarî wêrê danîne. Tirs wêrê danînin. Şer nîne. Xir emanet e. Innel mutteqîne fî meqamîn emîn. Tu dê çiya di vî meqam emîn de. Xweşiya ji hemiya masterê ew e wextê tu çî Rebbil Alemîn dibînî. Çi xweşî nagehî te vê xweşiyê. Xwedê Teala dibêje ya ehlê biheştê kanê hewe çi daxwazî heye bêjin da bidime hewe. Ehlê biheştê bêjin ya Rabbî te gunehê me yê dixefrandî, te wecihê me yê spî kirî, te em ê ji cehenemê xilas kirî, te em ê daxilê biheştê kirî, ma çi dê ma tu bidêye me? Dibêje tê belê bi xwe daxwaziyê bikin. Xelkê biheştê dê îctîmaeka mezin kin. Koma kombîneka mezin dikin, hindî dê hizra xwe kin, çi tişt nahête ber hizra wan. Dibêjin ya Rabbî çi li ber hizra me nîne te hemiyê dayne me. Dê Rabbil Alemîn Pêxember bi sallallahu aleyhi ve sellem fekuşifel hîcab. Ew patê navbeyna Xwedê û navbeyna ehlê biheştê dê rabîtin. Pêxember bi sallallahu aleyhi ve sellem xel dê berê xwe dine Rabbil Alemîn fema u'tu yanî Pêxember bi sallallahu aleyhi ve sellem tiştekî ji dîtina Xwedê Teala xweştir û cantir Xwedê Teala nedaye ehlê biheştê. Hemî dê çine sicdê, dê Xwedê Teala bêjtê, Ya ebdêt min, ya ehlê biheştê, rabin vêrê ne cihê îbadetê û perestinê ye. Ji vê xweştir Xwedê Teala nedaye. Ji ber hindê xişk û birayê rêzdar, em ê dikeyn ha boyê biheştê. Ew biheştiya hey Xwedê ya çêkirî û dihêt û ew rojî dihêtin. Em ê dikeyn bo wê biheştê, em ê dikeyn da ji cehenemê xilas bîn, ji agirê cehenemê xilas bîn. Dua dikin Rebbil Alemîn nîmeta biheştê bi rizqê me hemiya biket, me û xêzanêt me û eyalêt me hemiya li wê biheşte henê kom biket. Hemû heta em û hîn babetekî dî digihîne fêka do Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.